Îca bûyerên Dîcleyê çend roj berî niha derketibûn, siye roj berî niha. Herî dawî do hin xwendekar kêr li hinin din xistin. Niha dibêjin heft hin gor hin rojnameyan heft xwendekar, li gor hin rojnameyan siye xwendekar birîndar bûne, lê belê rewşa yekî giran e. Na em xebera xwe temaşe bikin, em ê dîsa li serê bisekinin. Li Zanîngeha Dîcleyê bûyerên ku ev sê roj in di navbera du koman de derketin îro jî berdewam bûn. Di bûyeran de sê xwendekar bi kêrê hatin birîndarkirin. Polîs di kampusa zanîngehê de tevdîrên ewlehiyê yên berfireh standin. Xwendekarên birîndar li nexweşxaneya zanîngehê ya Dîcleyê girtin bin dawiyê. Hêzên ewlekariyê gelek xwendekar binçav kirin. Di zanîngehê de rakêşî didome, ketin û derketin di bin kontrola polîsan de tê kirin. Ji aliyê din ve du roj navber dan perwerdehiyê. Berê temaşevan êja bûyera Dîcleyê, Zanîngeha Dîcleyê derketibû, roj bi roj mezin bû. Ji ber vê yekê parlamenterên BDP'ê em karin bêjin ji bo ku pêşî li van bûyeran bigirin çûbûn wê derê. Hevseroka Komgreya Civaka Demokratîk Aysel Tuğluk li wê derê bû, şûşek rastî serê wê hatibû, li serê wê ketibû. Serê wê şikestibû ji bo ku pêşî li van bûyeran bigirin. Lê belê herî dawî jî ji Stenbolê parlamentera Stenbolê Sebahat Tuncel derheqê vê bûyerê de daxuyaniyên pir girîng da. Niha em wê jî guhdarî bikin. Li ser navê komê parlamentera Stenbolê ya BDP'ê Sebahat Tuncelê daxuyanî da û got, Ev koma navborî xwe rexne kiribû û gotibû em êdî digel Kurdan in. Em ji vir hikûmatê hişyar dikin. Em dixwazin derbarê pêvajoyê û êrîşên Zanîngeha Dîcleyê de agahiyekê taybet parve bikin. Koma navborî dîsa dest bi êrîşên xwe yên provakatîf dike. Kom dixwaze dîsa şerê qirêj yê salên 1990an û tiştên ku di wan salan de dikirin bike. Tuncelê îdia kir ku êrîş ji aliyê kesên ku xwendekar nînin ve hatiye kirin û diyar kir ku divê pêşî li vê provokasyonê bê girtin. Hevalên me yê Aysel Tuğluk û Milkiye Bîrtane ji bo êrîşên li dijî xwendekarên Kurd tên kirin protesto bikin, ji doh heta niha li wir bûn. Gava êrîş protesto dikirin, rastî êrîşekê din hatin. Em van êrîşan şermezar dikin û dixwazin berpirsyarên van êrîşan werin girtin. Tuncelê destnîşan kir ku hinek kes dixwazin şerê Kurd û Tirkan derxînin û got, Em nakevin vê kozikê û divê her kes ji bo aştiyê bixebite. Xwendekarên Kurd yên ku li zanîngehên Tirkiyê dixwînin rastî êrîşên mezin tên û em dizanin ev êrîş bi qest tên kirin. Hin kes dixwazin şerê Tirk û Kurdan derxin. Em vê jî dizanin. Belê temaşevan Neca daxuyaniyên Sebahat Tuncel jî we bihîst. Bi rastî ji me la ev bûyerên ku ji qeysê ku dest pê kir heya niha. Mesela em niha li vir ji ser rojnameya Vatanê em dibêjin li Amedê zanîngeha Amedê tê avakirin. Bi kêfxweşî em vêna dibêjin ji bo ku xwendekar êdî li welatê xwe bixwînin hem jî bi zimanê dayika xwe perwerde bibin. Lê belê li aliyê din hefteya rojbûna pîroz e li Diyarbekirê em dibêjin Serokatiya Karên Diyanetê hefteya rojbûna pîroz wê ji Diyarbekirê bide destpêkirin ji bo Amedê ji bo herêmê gelekî girîng e. Li aliyê din jî bûyerên wisa geh dibêjin hin nêzîkî Hizbullahê ne hin xort jî nêzîkî PKK'ê ne. Lê belê ev ne girîng e bi rastî jî dengê Diyarbekirê vê bûyerê li Tirkiyê tê bihîstin ev gelekî dilê min dêşîne. Belê ji xwe do jî em ser sekinin em ser bûyerên li Kayserî Zanîngeha Kayseriyê jî dîsa Di nav du koman de şer derketibû. Li Diyarbekir jî dibêjin ji aliyê pkk, alîgirên pkk û ê Hîzbullah ev şer derketiye. Ji xwe Mazlûm Der jî bi rayedarên BDP û Hudapar jî çûn civînek li dar xistin ji bo ku sedema vî şerî hîn bibin. Bi rastî ev tişt çi tînin bîra me? Em dikarin bêjin pêvajo dest pê kir. Her tim dema ku pêvajoyên aştiyê dest pê dikin bûyerên wisa çêdibin. Dîsa sala 2009 de dema ku ev pêvajo dest pê kir li Osloyê dîsa bûyerek wiha di nav Hîzbullah de derketibû. Yanî dîsa îxtîmal hemû îxtîmal li ser vê bûyerê ew e ku ji bo ev pêvajo bê sabotekirin di nav du koman de şer tê derxistin. Ji xwe me ji niha Sebahat Tuncel jî axivî ser vê bûyerê. Yanî ew jî dibêjin ev kom mesela ji bo çi ev şer di nav wan derdikevin yanî ev tiştan tînin bîra mirovan. Wek fitnekariyekê na hefteya rojbûna pîroz Diyarbekirê bê pîrozkirin ji xwe tu kes nikare pêşî li vê yekê bigire. Tam jî di vê hefteya girîng de yanî ew jî pir Gelekî bala me dikişîne yanî xort û ciwan jî divê vê lîstikê bibînin heya roja duşemê çima wê dibistan çima wê zanîngeha wan bê betlanekirin. Lewra qisawet hebû bûyer mezin dibûn êdî xwendekar yek giranî birîndar bû xedar birîndar bû. Niha dibêjin heft kes li gor hin rojnameyan siye kes birîndar e. Navê Diyarbekirê em dixwazin bi xwendinê bidin bihîstin, em dixwazin tiştên xweş bidin bihîstin. Lê belê bi rastî jî kî tu kes bila li qusûrê nenere. Dema bûyerên wisa bi navê Diyarbekirê tê bihîstin gelekî dilê min dêşe li ser navê Diyarbekirê ez gelekî li ber dikevim û rojnameya Vatanê jî em vî rengî biqedînin û em berê xwe bidin nûçeyên xwe hûrgiliyên nûçeyan tên ser ekranê.